دوباره سلاف بینر نوچه تیوی ایروژی دی درباره روشاداوی سپور بچه نوچه خوش و گرینگ پیش بریومه. آمد سپور هینجی دروژوامه دیه. آمد سپور جبوکو تیمه که پر بهز و خورد جهانی را بده خویا کرن هینجی چالاکین و گوهستنی بردوام دکه. آمد سپور به دستر که نو پیمان امضا کرد. یک جوان پارێزبانê navendiyê Kosovayî Lambarda Dîlova û yê din jî lîstikvanê navendî Furkan Soyalp. Amedspor bi armanca avakirina tîmeke bihêz di Süper Ligê de xebatê xwe berdewam dike. Bi parêzvanê navendiyê Kosovayê Delova û lîstikvanê navendî Furkan Soyalp re peyamek îmze kirin. Li gorî daxwanyek ji kulübê wekî beşek jî plansaziya tîma wan ji bo sezona sala 2026-27 de tîma Kesküsor peyameke 3 sala ji bo Delovayê 27 salî ku berê ji bo CSKA Sofyayê dilîst. Her wiha peyameke 2 sala bi Furkan Soyalp 31 salî ku ji bo Kayserisporê dilîst îmze kir. Daxwaniya tîmiya derbarê Delova de wiha bû. Delovayê 27 salî ku dikare bi giranî wekî navenda berevan lê di heman demê de wekî berevanê rastî û çepê bilîze. Em Delova li quluba xwe pêşwazî dikun û dibin formaya Kesküsor de serkeftinê jêr dixwazin. Ji bo Furkan Soyalp jî wiha lê zêde kir. Em lîstikvan Furkan Soyalp lîstikvanê navendî ku herî dawî ji bo Kayserisporê dilîst pêşwazî dikin û ji bo malbata Amedsporê dibin forma Kesküsora me de sezoneke serkeft û xweş jêr dixwazin. بینر نجا ماچ و هیجانا کوپایا جهانی هینجی بردوام دکه. اسپانیا به سرکتنا به انجام دو یک لهمبر بلژیکای دچارک فینالی ده در باسی نی فینالا کوپایا جهانی بو. تیم اسپانیای ده نی فینالی ده به فرانسای را روبرو بمینه. İspanya û Belçika çeyrek finala Kupa Cîhanê de hatin gel hev. Maça ku stadyuma Los Angelesê hate lîstin de İspanya deqeya siyemîn de bi gola Fabian Luis 1-0 kete pêş. Belçika deqeya 41 de birêya Katerê ra encam wek hev kir û nîva yekem bi encama 1-1 bi dawî bû. Li deqeya 88 de İspanya bi gola Merino 2-1 kete pêş. Ji ber ku deqeyê mayîn de tu golê de nehatin avêtin İspanya Belçika 2-1 têk bir û derbasî nîv finalê bû. İspanya dê di maça nîv finalê bi Fransayê re rû bimîne. Maç 14 saat 22 de dest pê bike. Tîlemans di dema berî maçê de birîndar bû û nikarî bilîze. Berî maça çeyrek finalê tîma netêviya Belçikayê de bûyerên birîndariyê girîng çêbûn. Tîlemans ji ber birîndariya xwe ji tîmê hate derxistin. Rêhene Rudi Garcia li şûna Tîlemans di 11 tîmên destpêkê de cî da Hans Vinakin. Di maçeke hevsengî nîva duyemîn de Merino gola ku ji İspanyayê nîv finalê de misoger kir avêt. Mikel Merino deqeya 86 de kete lîstik û tenê 2 deqe şûn de gol avêt. Piştî ku lêdana Kovarsî ji golperez Lemis vegeriya wî jî zêde kir û gol avêt. Merino deqeya 85 de derbasî qadê bû deqeya 91 de serkeftina İspanya 1-0 li hemberî Portekîzê di tura 16 de gola serkeftinê avêt bû. İspanya li dijî Belçikayê golek xwar ku ev şeşemîn maça xwe bê gol di Kupa Cîhanê sala 2026 de bû. Deka telere bû yekem lîstikvanê ku di turnuvaya îsal de li İspanyayê gol avêt. Rekora Unai Simon parastina goleke di Kupa Cîhanê de pişî 65 deqeyan bi dawî bû. لیستگوانê İngilistanê Harry Kane beriya maça li dijî Norwîcê di civîneke çapemeniyê de got ku ez rêzdariyeke mezin didim Erling Haaland. İngilistanê û Norveç di çeyrek finala Kupa Cîhanê de werin beramberî hev. Lîstikvanê tîma netêvê Ingilistanê Harry Kane diyar kir ku maça li dijî Norveçê di asta xwe ya herî baş debe û got. Em li dijî tîmeke pir baş diçin ku di salên dawî de xwe îsbat kiriye ku ew çi qasî xeterin. Bêguman tîma Norwêcê Kupaya Cîhanê ya mezin derbas dikin. Ez wekî lîstikvan rêzdariyeke pir mezin didim Erling Haaland. Harry Kane bahsa serkeftina wan sê di li hemberî Meksikayê di tura 16 de kir û got. Em piştî serkeftineke baş hatin vir. Lê hîn jî deverên me hene ku em baştir bikin. Ez difikirim ku dem hatiye ku em vê yekê nîşan bidin.
ام dixwazin nîşan bidin ku em dikarin li ser asta cîhanê bibin tîma herî baş. Futbolîstê Xwedî Ezmûn di berdawamiya axaftina xwe de bersiva pirseke li ser pêşbirka pilava zerîn da û got Turnuvaya Kupa Cîhanê cihekî bêhempa ye. Hemû êrîşkarê herî baş, golkarê herî baş, gol avêtin, bandor li ser rêza maçan dikin. Ji ber vêkê ez difikirim ku alîgir û medya ji temaşekirina wan kêfxweş dibin. Binerîna min Kupa Cîhanê pêşbirkeke herî mezin e. Bêguman armanca min a sereke ne tenê pêlava zêrîn e. Ez dixwazim bi Îngilistanê re Kupaya Cîhanê qezenc bikim. We played about 18 months ago. شامپیونیا ویمبلدون یا تنیس تنی فینال ما. دو د پیشبرکا میران ده الکساندر زبیریف لهمبر اورتر فیری بسرکت دامان چارچوبه ده یانیک سینر نوواک دیوکوویچ تکبر و بوی آوائی هر دو لیستگوانان جه خود نی فینال دم سوگر کرن. Şampiyona Wimbledonê ku siyemîn ji 4 turnavayên tenîsê yê Grand Slam'e du hin serkeftin hatin bi destxistin. Alexander Zverev ê Almanî ku di rêza sêyemîn a cîhanê de ye piştî ku Arthur Fury ê Ingilîzî bi 7-6, 7-0, 6-2, 6-4 têk bir gihişt fînalê. Alexander Zverev di fînalê de dê bi Jannik Sinner ê Îtalî de bilîze. Zirv qet ji gera çaremîn a turnuvaya qada giyayî derbas nebûye. Lê serkeftina wî ya yekem a şampiyoniya mezin a çend hefte berê li Roland Garros xuya dike ku moralî wî zêde kiriye da ku bikhêje fînalê. Li aliyekî din jî Jannik Sinner ê Îtalî piştî ku di fînalê de li hember Novak Djokovic ê Sirbî bi ser ket xwe gihand fînala Wimbledonê. Ku sêyemîn ji 4 turnavayên tenîsê yê Grand Slam e. Jimara yek a cîhanê maç di 3 saetên li pey hevde bi skorên 6-4, 6-4, 6-4 ku di 2 saet û 20 deqeyan de dom kir bi dawî kir. Sinner dê di fînalê de li dijî Alexander Zverev ê Almanî bilîze ku Arthur Fury ê Brîtanî têk bir. Lîstikvanê 24 salî got ev ecêbe ji bo min. Pir girîng e ku ez bikaribim li vir di fînaleke din de bilîzim ev turnuvaya herî nêzîkî dilê min e. Ez hîz dikim ku divê ez îro asta xwe bilind bikim û min kir ez kêfxweşim ku ez vegeriyam fînalê û bêguman ez hêvî dikim ku maçek fînalê ya baş pêşkêş bikim. سترک جوان فرانسی ویکتور ویمبامیاما دوهرا گهاند کوی پیمانا خو به تیم باسکتبال سان آنتونیو سپرز را حتی 5 سالان دریش کریه. ویکتور ویمبامیاما پیمانا خو یادم دریش به سان آنتونیو سپرز کو دی NBA ده دویمین بو دریش کر. ویمبامیاما پشتی کو پیمان دریش کر جا آلیگرین خورا گوت ازی لور بمینم. چید به بلا ببه. تیم سپرز ویدیو یک جی پیواجویا امزکرینه لسر حساب خوی مدیای جواکی بلاف کر و دریشکرنا چند سالان پشتراس کر. تورا ESPN راگهاند کو پیمان جبو 5 سالانه و بهای ویجی ده 152 میلیون دلاره. کو اف جی نها نرخ هری زیده یا پیمانه که نو جلیستگوانی نویه و بجیر که جبو لیستگوان هیا کو پیمانه بقدینه آنجی دی سیزونا پینجمین ده بردوام بکه.